Ev yek ji dibistanên bajarê Kobanî ye. Dibistana Nûdem a Vaşîn e. Ji dema êrîşên komên çekdar ên ser bi hikûmeta Sûriyê bo ser Kobanî, sîstema perwerdeyê rawestiyaye. Jixwe giştî rewşa Kobanî berçav e, jixwe dorpêçkirî ye. Gere pêwîst e me 25 meha yekê dest bi werza dudiyan ya xwendinê bikira. Dor da jî ew êrişê ku çêbûyî, ew ku dorpêçkirî ku ser Kobanê qewimî, ew şerê ku çêbûyî hiştê ku 72,000 xwendekarê me bê xwendin bimîne yanî. Ew jî bandoreke neyînî ser rewşê kiriye. Pêwîst e me 25 yekan de dest bi werza dudiyan bikira û xwendekarê me derbas dibistan bûna. Ji ber ku koçberê ku ji gundan de hatî, gundê Giredê Kobanê hatî, ê ji Reqê hatî, ê ku ji Tabga û Şêmaqsûdê hatî jî wê derê dibistanê me temamî hatine dagirtine. Koçberên ku ji ber êrîşên komên çekdar reviyane li nava dibistanên Kobanî hatine bicihkirin, di rewşeke xirab de dijîn. Em esefa heftan im ji Berxbatanê me. Min dibistana Berxbatanê dixwend. Em niha koçber in, koçber di mekteba me de ne. Ez ji xwendina xwe mehrûm mame. Ez dixwazim vegerime mekteba xwe, xwendina xwe temam bikim. Ez ji xwendina xwe hez dikim, ji dibistana xwe hez dikim, ji hevalên xwe hez dikim. Ez dixwazim vegerime ba hevalên xwe, dibistana xwe. Ez refê heftan im, ez dixwazim Em em koçber in, em dixwazin vegerine dibistana xwe û em dibistana xwe bixwînin, em mektebê xwe dibistana xwe pir hez dikin, xwendina xwe jî hez dikin û em ji hevalê xwe hez dikin, em dixwazin em hevalê xwe bibînin, em vegerine cem hevalê xwe û em yanî em niha dibistana Şehîd Muda Avçî de ne û em dixwazin em vegerine dibistana xwe û em xwendina xwe berdewam bikin û em dixwazin pêşerojê de jî ez dixwazim ez doktor bim. Li gor Desteya Perwerdeyê ya Kobanî, zêdeyî 72,000 xwendekar ji xwendinê bêpar bûne. Û li nava 400 dibistanên bajêr nêzî 200,000 koçberên gundewar bi cih bûne.